Navê min Özcan e, soyadê min Hasan e, ez ji Diyarbekir im, doxma bûyî me ji vir im û ez û abê xwe em 30 sal e li vir derê dişixulin. Em berê gava em gede bûn, em 7 salî bûn em hatin vê derê. Wê çaxê ostayê me hebû, mesela Ermeniya bi hev re dişixuliya û me vî karê dikirin mesela û westayê me hebû, mesela westayê me nêvî mirin, nêvî çûn rehmetê, nêvî memleket de giş kirin. Îca me vî işê dest pê kir. 30 sal e zêdetir em vî işê dikin û em beşîga çê dikin, sedira çê dikin, masa çê dikin. Yani em dişênî heya yurt dışı jî dere. Evê karê me ji ustayê xwe elmî, me vana berê daha degişik çê dikirin. Ana mesela me daha xweşik çêkiriye, me hinkî modern çêkiriye. Me berê pir difirotin, ana mesela satişa wî hinkî kêm e. Û mesela em vana çê dikin, vana mesela însanê me yerlî jî distînin, însanê derva jî distînin, însanê Ewropayê jî distînin. Û ya însanê Ewropayê daha pir distînin, mesela daha meraqlî ne, bîna me ninin, mesela ser senet daha meraqlî ne, mesela daha meraq dikin. Mesela însanê me jî mesela ew jî dikirin, mesela feqet bîna yabancî daha pir ji me digirin, daha zêde digirin. Mesela beşik, beşik senet e. Senetê dar e. Dar jî zehmet e. Mesela em van dara tînin, em jê dikin, boylamiş dikin, silmiş dikin, zimpare dikin. Û yani zehmet wî pir e. Em heya beşik jî çê dikin, rokî xilas dibe. Û yani berê mesela me pir qazanç dikin. Ana mesela senet re deger tine. Mesela em vî beşikê çê dikin, em heba wî 400, 300, 500 yani em gora müşterî difiroşin. Û mes beşikê me jî organik e. Mesela gede di vir da pir xweşik mezin dibe. Doğal e, organik e, katkısız e, kimyasal têda tine. Mesela beşikê ana mesela ji medefa çê dikin, çekmecelî çê dikin, qutilî çê dikin, yani değişik çê dikin. Fakat em mesela em ji dara çê dikin, dar hem daha doğal e û hem daha jî mesela gede têda xweş mezin dibe. Û yani zehmet tayî pir e fakat organik e, yani ji medefe, ji demir, ji hemiya çêtir e. Yani dar pir baş e. Mesela em vana çê dikin, mesela ailetên gava vana distînin, mesela gedê yenî doğan. Û gede du sala di beşîga da dibîne. Du sal şunda gede beşîgê da namîne, mezin dibe. Û mesela em paşiya wan jî em cara awa piçûk çê dikin, ew ê süt çê dikin, ew ê leystika wan. Û yani bi vana jî gedê piçûk, gedê qîzin bi vana dileyzin ji xwe. Yani hem mezin çê dikin, hem piçûk çê dikin. Beşîgê me, beşîgê me şeş çeşîdin. Mesela cağliyeyê, û paceliyeyê û parmaqlî cağliyeyê. Ew ê piçûk jî mesela me çê çeşî çêkirî, ayrî ayrî çêkirî. Mesela sê çeşîdî yani başka çeşîdî me tune. Ama bejin. Mesela vana darê çam in, darê çamê bê budaq be gere. Gere tê de budaq tune be. Çünkü budaq tê de hebe xwar dibe. O yani darê wan me ve tek tek seçmiş dikin. Û em darê wî dîllendirmiş dikin û em çê dikin. Yani mesela dixwaziya min ji aileya mesela gava havîn bû okul tatil bû bira gedê xwe bişên cem senet. Senetkara bira senet bielimin. Sibê dis bê vî senetê ji ortê rabe. Yani eviya biqede. Son emin yani em jî rabin, vî senetê jî rabe. Beşîgê me darin, beşîgê me havînê mesela honik dikin. Zivistanê jî germ dikin. Çünkü dar, dar özelliğa dar awa ye. Zivistanê germ dike, havînê honik dike. Derguş mesela kurmancî derguş dibêjin, bi Tirkî jî dibêjin beşîk. Û yani memleket memleket nav degiş dibe mesela. Li vir derê em dibin derguş, işte Şırnaqê, Batmanê, Mardînê ew çi dibêjin nizanim yani. Yani em Diyarbekir dibin derguş.